Bo yekem care li bajarê Mosilê gulxanek dihête vekirin û gulên siruştî difiroşîtin. Ev gule ji welatê Holanda û Îranê bo dihên. Ev gulxane ji layê keçeka Mîsilî ve hatiye vekirin û rojane dihête ser karê xwe da ku dahatekî bo mala xwe misoger biketin. Di heman dem de Daliya Salim derçûya Zankoya Mosilê ye kulîja çandinê. Her ji mêje ev hizre di mêşkê wê de bû ku carekê gulxaneka gulên siruştî bo bajarê xwe veketin. من هنوكا جتني فكرة إنه أفتح محل لمن أرجع للموصل وبعد ما تتحرر. Her ji mêje min hizir hebû gulxanekê vekim piştî azadkirina Mûsilê. Ji ber ku Mûsil pêtivî bi van cure kara ye û hêvîxwazim pitir gulxane bihêne vekirin. Û ev gulxane ne bi te êkan e. Xelk dibêjin ev e ji mêje em çaverêyê karekî wesa bûyn û nûke gelek daxwaz li ser gulên siruştî hene. Bi kirên Dalyayê gelek in, mîna bîk û zava û keç û kurên xwastî û her wesa ew kesên aşiq. جون سواء عشاق أو مخطوبين أو حتى متزوجين. Evîndar û keç û kurên xwastî dihên û heta ew kesên şîkirî jî. Hindek ji wan li ser Fêsbûkê daxwaz dikin. Ev ca ev xizmetguzariya min dabîn kiriye di nav bajarê Mûsilê de û hemî dema ez wêna bo karê xwe digirim û belav dikim li ser malperê xwe. Da hemî xelk bizanin çi cure gula daxwaz bikin. Heta bibite asankariyek bo ewan bikirên neşên qesta min bikin. Daliya Salim keçeka êkane ye di mala xwe de ne xîşk û ne bira nînin. Bi tenê ew û pîre deyka xwe ne. Belê baweriyeka mezin bi hêz û şiyanên xwe heye. Lewma her li destpêka hevdîtina me digel Dalyayê gotî çi cêwazî di navbera jinê û zelamî de nîne. Eger jin baweriyeka mezin bi hêz û şiyanên xwe bidetin. Kawa Omer Dengê Emrîka, Mosil.